Belê em berdewam dikin. Dengê we tê min we got ev qas serê sibê em ji van nûçeya aciz bûne wisa ji siyasetê hêdên bi hev dûr herine Mêrdînê niha li wê derê pêşbaziya stranan tê lidarxistin. Şaredariya Midyadê vê yekê pêk têne. Hevalê me Xalis Îş wê hûrguliyê vê yekê ji me re behs bike. Kam binêrin şaredariya Midyadê xebatên gelek baş dike ji bo zaroka. Her wiha Di vê pandemiyê de ji wan re pîza jî dişênê malê. Ew zarokên Midyadê dikarin ji vê yekê sûd werbigirin. Em hûrgiliya ji Xalis bistînin. Siba we bi xêr, roja we bi xêr. Ka niha hûrgiliyê vê pêşbaziyê çawa ne, wê çawa serî lê bidin kerem ke. Belê Edîbe Boxa, roja we bi xêr be. Bi rastî ku em dibê Mêrdîn, bi rastî çand û huner tê bîra me û ji ber wê jî niha kê wek bê şaredariyan Midyadê û şaredarên Midyadê birê Wêzî Şahîn got gerek em xebateke ji wina zaroka bikin. Weke ku tê zanîn nihakê ji ber pandemiyê ji dûr ve xwendekar perwerda xwe dibînin û xwendekar li malê xwe ne. Ji ber vê nake jî bi çar zimana weke ku bê em li Midyadê nihakê bi çar zimana tê ştexilandin bi kurdî, bi tirkî, bi erebî û bi suryanî. Nihakê xwendekar, zarok karin pêş beşdarî vê pêşbaziyê bibin û piştî ku pêş beşdarî vê nakê jî bûn wê êne neqandin hilbijartin û yê ku bû yekemîn, duyemîn, sêyemîn jî wê weke bê xelatna zehf mezin dine wan nakê. Xwendekar hem vê nakê wê wextê xwe derbas kin hem jî kêfxweşî ku kevê nav malbatê de. Nihakê jî midûrên kar û barên çand û civakî ê Şaredariya Midyadê Birêz Mehmet Onur mêvanê me ya. Wê derheqê vê xebata xwe de agahiya dê me. Gelo nihakê weke bê peşbazî çawa dimeşê û xwendekar çiqasî beşdarî vê pêşbaziyê bûne. Birêz Onur bi xêr hatina weşana me, em we pîroz dikin û birêz Weysî Şahîn jî em pîroz dikin. Gelo xebateke çawa ye, çiqa kêfxweşî da zaroka ji bona ku ev xebat dest pê kir? Belê, belê pêşîka ji şehrê qedîm Midyadê ez silavê birêz şaredariya Midyadê birêz Weysî Şahîn dişênim me temamê Tirkî re. Ev xebata me ji bo zarokê me ê ku vêga malûma ji bo vê nexweşiya Covidê zarokê me hemû uzakten eğitimê li malê dibînin. Şaredariya me birêz Veyşî Şahîn got wilo çênabê gerek em ji wara xebatkê bikin deqera kêfa zarokê me bê em wa kêfdar bikin. Ev jî me çi kir me ses yarişmasî me ji ware düzenlemiş kir. Ev jî zehf xweş çêbû. Tabî ev ses yarişmasiya me çar zimana de. Bi tirkî, bi kurdî, bi erebî û bi suryanî hate yarişmê. Tabî di vê yarişmê de nêzîkê 250 ekîp zarok ketine vê yarişmê de, ketine vê ses yarişmasiyê de. Ev jî zehf xweş çêbû. Yanî wilo dengine zehf xweş hatine ortayê. Tabî ev evna ji wara jî me xelat jî ji wara me danî. Êgo yek yekbûn bê 5000, di dobûn bê 3000 û sê sêbûn bê jî 2000 e em ê ji ware xelata jî dina wan e. Tebî ev xebata me ne ev tenê ye ji bo zarokê me. Xebata me me li gunda mehela me mezin me ji ware me pîza me bire ji ware me pîza li wa bela kir. Ê tebî wexta me wa pîza dana wana ew kêfa me got hat. Yanî yek nikare wê na tarîf bike. Ew ê ew ê got mutluxa we di rûyê wa de yek nikare wê tarîf bike. Ev jî xebatê me birêz Weşî Şahîn a. Ji bo zaroka yanî çi ji destê wî bê wê va xebata wê dewam bike. Birêz Onur bi çar ziman a yanî wek bê strana wê bêjin zarok û wê beşdarî vê yarişma we bin. Gelo Çiqasî baş jî bû ev careke hekemîne jî got tişkî halo li navçê çêdibê. Hûn karin behsa wê jî bikin. Beşdar zarok gelek beşdar bûna ev çiqasî baş çêbû? Yaw zehf gelekî baş çêbû. Zehf li me digerin. Yanî xebatê wilo gerek hûn hê zêdetir bikin ji bo me em çimkî em dibê em li malê ne em nikarin derkevine derve zêde. Malûm e eğîtîma wa jî li malê ye. Ji bo wilo îsteka we Ji me bêtir ku em wilo xebatê wilo sosyal xebata ji wan re em hazir bikin û zehf jî memnûn bûne ji vê xebatê. De baş e, em serkeftinê ji we dixwazin mala we ava ji bo ne ku rejme kalo çêkir. Ya we jî serçava, serçava wan. Ya we jî. Birêz Edîbe Boxan niha kê xwe ku bê xwendekareke me heye, Kerem Kewere Cem e, Zelal Kok ew jî beşdarî vê pêşbaziyê bûbû. Hem wê straneke me bêjê û hem jî wê çik bêjê Yusuf tu jî were cem me. Gelo ev yarişma çiqasî baş çêbû ji bo na we hûn beşdarî vê yarişmê bûn? Hûn karin behsa vê bikin demê we çawa li mal derbas dibûn û piştî ku we dest vê pêşbaziyê kir we stranê xwe gotin heke demê we çawa derbas dibin? Pêşîka ev yarişme gelkî ji bo me zaroka, ji bo me, ji bo hemû kesê gelkî baş çêbû. Ji ber pandemiyê malê de bûn em aciz dibûn. Sebrayekî nedihat en azından ev yarişme jî ji bo me jî ji bo zaroka jî gelkî bi kêf û eşq çêbû. Hemû zarok jî gelkî kêf û eşq bûn yan birayê min jî wilo aynî şekil de birayê min jî heye. Ew nakê jî wilo bi kêf û eşq bi serkê lê dihat ku abla abla henî yekî tiştekî wilo çêkir henî en azından em malê aciz nabin. En yanî ayrı bir şekilde de zaten birayê me û ewê dî zarokê dî hemû kêf û eşq bûn yanî wilo kêfa me jî dihat em jî ketine yorişme de as yanî aksine yanî benim kardeşim birinci oldu o yüzden yanî em gelkî bi kêf û eşq bûn. Pêşîka ji ber vênakê belediyê û yê vê de sosyal hemû em teşekur ji we dikin yanî tiştekî wilo got çêkirin bê dewama jî bênin yanî tiştine dî jî ber çêkirin wê zarok bêhtir kêf û eşq bûn yanî em Ez wilo dibêjim înşala bêhtir tiştê me wilo çêbin. De baş e. Ew strana got û ketibû pêşbaziyê de dikare wê jî ji me re bêjî? A. Exû eman eş û derdê vê dinyayê Çend êz kuştim çend êz kirma vê belayê Exû eman eş û derdê vê dinyayê. Çend ez kuştim, çend ez kirma vê belayê. Çi dinyake pûç û vala, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, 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 oy. Çi dinyake pûç û vala, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, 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 oy. Te baş e, saeta we xweş maliya ve. Samî Yûsûf jî nihakê li cem me li kêleka me ye. Samî tê bê çi nihakê ji me re dikarê bê çi? Bu yarışmayı düzenleyen Midyat Belediye Başkanı Sayın Veysi Şahin'e ve ekibine çok teşekkür ederim. Bi tirkî got, Xem nake. Belê Edîbe Boxan nihakê li navçeya Midyadê pêşbaziyeke strana tê lidarxistin bi çar zimana bi kurdî û bi tirkî bi erebî û bi suryanî. Em jî em şaredarên Midyadê birêz Wesî Şahin pîroz dikin ji bona ku nihakê zarok a di mal de ne û ji ber pandemiyê Dûrî perwerdê ne, dûrî dibistanê xwe ne lê belê bi vê çalakiyê kêfxweşîka mezin xiste nav mala de. Em wa pîroz dikin û em serkeftinê ji zarokan re jî dixwazin û dîsa gotinên din navendê. Gelek spas mala te ava, dengê wa sax bê, em serkeftinê ji wan re dixwazin. Bi xatirê we roja we xweş bimîne em bêjin. Niha jî em peyama bixwînin û wêneyê we bînin ser ekranê ka niha rewşa we çawa ye. Werin bi hevdu re em lê binêrin û ji ku.